Zanin niha veyrusê karane bûye iştexiliyê alemê û dinyayê tevayî. Parastinê wê li hemû alemê dibe. Em jî wek Rojava em dixwazin pêşê vê veyrus karana bigirin û nehêlin gelekî belav bibe yanî. Niha di Rojava de testek heye. Ew test navî xwe DIGZACT e. Îbara an plakê ye. Sê şerîhetê de hene vo plaka. Tu testekê çê dikê xuya dikê eger veyrus karane heye lê nîne. DIGZACT şehadê ISO ê alemî standî û iznê tenduristî alemî ji bo tu pê kar bînê gerek iznê alemî tenduristî tu bigire ew şehada jî standî û şehadê PCA ê alemî jî standî. Di sê nexweşxane ê tevî mezin Çînê de hat test kirin. Hetanî ku rastiyê vê testî heye derdorê 80 hetanî 85 sedî rastiyê karane derdixînênê. Wek istiqsaek reîsî li va nexweşxane mezin li Çînê bû. Ev testa înuha em Rojava pê kar tînin. Taban ev test îbara me got wek şerîhakê ye, sê murebbe tê de hene. Murebbeê yekemîn û ê sêyemîn ji bo eger iltîhabim di sîngî mirov de hebin, eger nexweşîn taybet ji bo sîng hebin, xuya dike. Beynema murebbeê ê ortê yanî ê murebbe el wesat ev taybet ji bo veyrus karane ye. Çawa em vê testê bi kar tînin? Pelek heye wek teqrîben sicilek dikanê navê û paşnavê nexweş bibe, emrê wî çiqasa ye, çiqasa nexweşi pê re hene, ev sîngî wî berê nexweşi pê re çêbûye lê çênebûye. Nexweş cixara vedixê lê venaxê, mudexêne lê na. Ev pirsin gelek muhim in ji bo testê veyrus karane çêbike. Piştre tu hindikî belgem ji nexweş distînê bi rengekî eqîm, tu elbakê didê nexweş, dêrê nexweş bikuxê, hindikî belgem tu dikê wê elbê, ew elba tê va şerîha, va plaka dikevê hundir wê belgemê, me got sê murebbe'in, murebbe'ê yekemîn û sêyemîn ji bo iltîhabet normal sîng de çêdibin, lê bi taybet ji bo veyrus korona murebbe'ê ê ortê, ê wesat. Ev ev sicilla rengin hene, rengê negatîf heye yanê selbî û rengê pozîtîf heye yanê îcabî. Rengê negatîf cida ne, rengê pozîtîf cida ne. Eger belgem te danî gerek ji su hetanî 35 saniya reng were guhartin eger nexweşî hebe. Yanê murebbeî wesat eger tu teherî ser veyrus korona çêdike, murebbeî wesat rengê xwe bermûrşîr kiriye yanê mav e, mûr e. Eger veyrus korona hebe gerek rengê xwe dêkîş bibe, bibe şîn bibe. Eger nîne ser rengê xwe dimîne. Yani li İtalya dewletê herî pêşketî tenduristî de ew testê bi kar tînin piştî heftayekê heyanî netîce yani piştî nexweş aradin lê bêrê bikin piştî heftayekê ji wê nexweşiyê test derdixîne eger negatîfê lê ser lê pozîtîfê yani selbî yani îcabî. Beynema ev test ji bo em ê ji bo niha em kar tînin li Rojavayê berî her tiştî dêlê tu pêşê vê veyrus korona bigire ino ev test zaman gelek jê re nelazim e. Su sanî heyanî su 5 saniya netîcekê didê te. Pişt re heftayekê pêwîst nake ino nexweş fetret el hedanê de heftakê bimîne heyanî tu vê testê jê re çêbike eger îcabî derkeve lê selbî yanê. Na derdorê sê roja, sê rojê yekemîn eger ey arad ser nexweş bêlibûn tu kanê vê testî jê re derxînî eger korona hebe yani fetret el hedanê neqedandibe 14 roj neqedandibe di sê rojê yekemîn de ev test kanê ji te re bêje korona heye lê nîne. Ev jî tiştekî gelekî muhim e ji ber ku tu kanê bê pêşê vê veyrus korona bigire. Di sê roja de hê nexweş qewîm nabûye, mezin nabûye, tu kanê pêşê wê bigire. Bi derman mesen bide nexweş, çareserê tenduristî jê re bibîne, yani mecal cem te heye. Lê piştî heftayekê nexweş mesela bi vê nexweşiyê dikeve, hindikê ev nexweş di hundirê kezebê spî de qewîm dibe. Tu nikanê pêşê wê bi dermana bigire. Yani piştîkî mesela wek teleyîfet rîe çêdike, wek hemû pirsgirêkin di kezebê spî de çêdike. Piştî heftayekê aslan nexweş diçe ser cihazê tenefes istina'î radizê. Tu nikanê artıq çareserekê jê re bibîne. Beynema ev test giringbûnê wê ino karê di rojê silev de rojê yekemîn û duyemîn û siyemîn. Yanî sê roj ev nexweş derbas bibe dikanê iktîşaf ke ev nexweşî heye lê tune ji ber wê lezbûn di îlac de, lezbûn di dandinê derman de ew jî ferqe gelekî muhim e di çareseriyê vîrus korona de. Ev ji bo testê me sicileke nav û paşnavê nexweş, hinek nexweşî eger pê re herin lê nînin, cixara vedixê lê venaxê, malûmatin ser nexweş tu digire, ew jî esasek e. Tiştî herî esasî di vê sicilê de jî te'lemet li heyewî ê nexweş digire. Germbûn heye lê nîne, tansiyonê wî çawa ye, nabzê wî çawa ye, nefesê wî çawa ye, gerek miqayîsên dumnî normal de bin. Wek hûn meyze dikin vi derê du emûd cem hene, rengekî mûr e û rengekî şîn e. Rengî mûr rengî nîgetîf e, selbî ye û rengî şîn rengî îcabî ye, pozîtîf e. Niha em piştî me melûmat ser nexweş em digirin û hemû tişt em dinivîsînin. Piştî wê belgam ji cem nexweş em tînin, bîkum nexweş ev belgam kirî elbak girtî, çê nabe ev çê nabe ev elbe vekirî bê, ji ber ku belgam tê de heye. Wek hûn zanîn ev şerîha sê blak in, sê murebbe in. Murebbe yekemîn, duyemîn, siyemîn. Yekemîn û siyemîn ji bo iltîhabet normal yanê ji bo iltîhabet sîng de hene nexweşî normal in. Beynema murebbeê ortê ê wesat ew murebbe bi taybet ê vîruskarane ye. Piştî tayînê digirê tu vê plakê dixê hundir belxemê hindikî tu dimînê û tu derdixê dîdinê gerek ji mesafetek hebe yanê ê herî kêm dirêjbûnê destayê bê ji ber ku tu parastinê xwe bikê. Tu dimînê heyanî meselen ev belxem serrast dibe û diçê ji ber ku gerek kemiyak ne zêde bê. Ev belxem tê ser her çar sê murebbea. Piştî si saniyê eger rengî va murebbea hat têkîşkirin, hat gewrahandin, tu zanibê ina muşkilek tev vê nexweşî heye. Taybet murebbeê ortê. Eger ser halê xwe ma mûr ma, mane te nîgetîf e. Wek ser sicil. Wek ser sicil em meyze dikin. Eger mûr ma, mane te nîgetîf e. Lê eger lengê xwe hişîn zivirî, mane te îsabek heye, ya nexweşî heye. Taban demê me testê xwe em çê dikin û me qedand, berî em vê testê bavêjin, tiştekî gelekî muhim heye, gere ev sicil heye. Me got sê, vê sicila de sê murebbe hene. Vêca ev test jî sê murebbe li ser in. Vêca ev belgam ê me ji me ji nexweş birî, çi guhartin di vê testê de çêbû, gerek em sê ser murebbea yekemîn guhartin çêbû lê çênebû em ê binivîsînin. Em ê binivîsînin pozîtîf yan nîgetîf. Murebbea ortê guhartin çêbû lê çênebû, pozîtîf ew yanê çi guhartin ser vê testê çêbû gerek em ser vê sicilê binivîsînin. Tiştekî gelekî muhim heye me dît me destpêkê me got ino ev test li ser belxemê çêdibe. Carna heye bi taybet nexweşê vîrus korona pê re pêş dibe ew kuxkê wê hişk e. Kuxkek hişk pê dikeve. Carna nexweş heye di kuxê belxem nikanê derbixîne. Tu karê mesela hindikî avê yanê hindikî germ bidê nexweş wek madmadakê çêbike di hundir de vî xwe de. Piştî testê me qediya, me sekir ino tu guhartin çênebû, tu dêkişbûn çênebû, gerek em vê eyînê îtlaf bikin. Tê çawa îtlaf bikê ji ber ku tu kesî eziyet nebikê, tu xwe yanî tu xwe jî biparêzê, ev eyîna bi rengekî wisa tê îtlafkirin û tev eyînê esasî ê te ji nexwest tê baş qapat bikê, tê baş bigirê, gerek tim destê te ji rûyê te ve dûr bin, tê paş bigirê û tu her dika davêjê kîsikî îtlaf, hev kîsa tu wê qapat dikê û cîkî xwe taybet heye, diçê ew ciya sellaq xwe taybet heye, diçê ew ciya dikevê wê û diçê cîk wê taybet heye wê îtlaf dikin bi rengekî bêyî ku zirarê bi kesî bike.